Silav Kurdistana Başûr yan Başûrê Kurdistanê. Spas. Karzan Bamernî macistêr di dîrokê di pê re ye. Belê. Îro bi me re yî wê li ser devera Bamernê biaxive, navê Belê. wê û dîroka wê. Belê. Fermo ke mamoste. Dest xweş, spas, spas bo cenabê te û spas bo hemî guhdaran, bîneran. Dest xweşiyê li te dikin ku peycê to savekê ku dîroka Kurda bi deye diyarkirin bajêr bajêr, qeza qeza, nahî nahî, gund gund dest xweşiyê li te dikin yê wekî te îşallah her zêde bin. Bamernê bêguman Bamernê wekî cihekê kurdewariyê kevn e û dîrokeka geleka kevn ya heye. Şilayê mêj cografya dest pê bikeyin Bamernê dikevîte nav sinorê parêzgeha Dihokê. Li ser kîrê ser Kurd Başûrê Kurdistanê ye û ser Bamernê pişkeke nahiyeke ser parêzgeha Dihokê û Bamernê bêguman ser qeza Amêdiyê ve ye û qeza Amêdiyê dikevîte rojhelatê parêzgeha Dihokê û Bamernê dikevîte rojhelatê bakurê senterê bajêrê Dihokê. Anku dewrûberên di navbera Bamernê û parêzgeha Dihokê dewrûberên 60 heta 70 kîlometran e û di navbera Bamernê û qeza Amêdiyê dewrûberên 30 heta 40 kîlometran e. Bamernê nûke bûye nahî. Lê kevin de Bamernê hindî me tarîxê de xandiye, bêguman wek hatiye nivîsîn wekî gundekê mezin an gotinê bajêr, El Medîna Sexîr e. Medîna Sexîr e bajêrkeke biçîk, ew Qeryel Kebîr e gundekê mezin. Yanî lê wekî berî heta salê şêsed û çila de gotine Bamernê qesaba. Qesaba Bamernê anku ne ku ne ya ne ji ne gundekê ne ji gund e û ne ji bajêrê ye. Yanî wekî dibêjin navbera bajêrê û gundî de ye. Her Bamern dikevin de jîn û jiyar lê hebûyne û heta nûke jî jîn û jiyar lê hebûye. De ev e wek layê coxrafî ku em bizanîn Bamernê dikevîte ser Başûrê Kurdistanê ser qeza Amêdiyê ve şilayê kargêrî ve qeza Amêdiyê ser parêzgeha Dihokê ve ye. Û Bamernê bêguman dikevîte jêr danka çiyayê Metînê anku sê goşa çiyayê Metînî. Çiyayê Metînî sînsîleka dirêj e. Gelek hejmareka gund de dikevîte bin çiyayê Metînê kişwana bajêrkê Bamernê ye. Bamernê bêguman û hindî min ser dîroka Bamernê nivêsê û hindî ez dîv çûm dîroka Bamernê bêguman Bamernê geleka kevn e û şînwarê Bamernê û ez neşiyam xilas kem û dîroka wê ez neşiyam xilas kem em pişkek çêkir pişka di wê jî ez ê berdewam ser dîroka Bamernê binivîsim ez her her yê berdewam im. Ramana navê Bamernê bêguman gelek bîr û boçûnê teyîn bîr û boçûnê jik cidayê teyîn bêguman Bîr û boçûn zanistî bin, ne zanistî bin, rast bin an jî efsane bin her çawa bîtin. Bîr û boçûnan em neşên bêjin kîj bîr û boçûn ji hemiya diristtir e an kîj hemiya xelettir e û ev boçûna kemî ji nivês bêguman dîtina min wî ew maf nîne ku bêj filan bîr û boçûn ya dirist e lê her çawa bît mêjû nivês vêtin amaje bi hemî bîr û boçûna bidetin. Ramana navê Bamernê wekî Destpêkên nav pertûkan de hatiye heta pertûkên taybetî destpêkê pertûkên Siryanî de hatiye Bêth Murnê hatiye Bêth Murnê Bêth Murnê mala Osê mala Osê yanî ji ber ku cihê coxrafiyê Bamernê dikevîte danka Çiyayê Metînî danka Çiyayê Metînî re lewra dibêtê dewr û berê Bamernê hemî çiya ne bi tenê Başûrê Bamernê ew deşt e. Gelek şînwarnas bêjin jêder bêjin Belku wêrê jî dîwareke gelekê mezin bû yê çiyayî bû lê dîwareke yanî siruştî bû hakim û mîra çêkiribû. Lê ew dîwar bûn bê guman nûke şînwarê wan yê may, dingê wan yên mayn belê ew dîwar xwe nemaye. Lewra dibêjin Bamernê Bêthmurnê, Bêthmurnê bi zimanê Siryanî anku peyvê Siryanî hatiye mala asê ji ber cihê wê cografî yê asê ye. Ev wek beyt ew bi erebî hatiye Beyt el-Menî ew Beyt el-Asî. Beyt el-Menî ew Beyt el-Asî yanî cihekê girtî mala girtî mala asê cihê wê coxrafî. Ev wek pertoka de wekî ramana navê Bamer şilayê zimanê Siryanî. Her wesa Bamernê şilayê wekî şilayê pertoka wek nasnav hatiye Bamernê Çi gotiye Bamernê? Bamernê Beyt el-Edeb yê hatî, Beyt el-Ilm, Beyt el-Hikme, Beyt el-Me'rîfe, cihê zanist û zanînê, cihê rewşenbîriyê, ramana navê Bamernê heta nike dest me ketiye. Gotina ev bîrûboçûna dîma hîkê ku gel ê bêjin Bamernê ev wek bîrûboçûnek em şên bêjîn. Hemî dirist in. Lê ev bîr û boçûne jî heta nûke ya may û heta nûke hemî di rastî ne. Çawa nûke êşeka hey bênê korona ku xelkê hemiyê digirîtin û ku wekî dibêjin mirin geleka zêde bûy. Dikevin de gotinê taîn, gotinê taûn an taîn an taûn. Bêguman evê êşê wextê ser deverê de digirtin êş koronayê xirabtir bû jî. Yanî her rojekê de hema du, sê, çar wisa de çin de çin veşêrin. Heta dabêjin dahêne ve çin ser muxberê da qebrê kurên dahêne ve dabêjin ka zivrine ve hindek kelexêtî me yêten. Zivrine ve hindek kelexêt a wisa ev tişte çêbû. Bêjin taîn destpêka 1600 da ser devera Amêdiyê de ser devera Behdînan de ama bi devera kişt gişt deverê li Kurdistanê de bi ser de hatin gotinê taîn 1600 da ev taîne bi ser Bamernê de hatin. Û wê wî demî de bêguman Bêjin binemalek li Bamernê hebû, gotinê binemala Mihê. Binemala hezar û destpêka 1600 a dabû. Ku binemala Mihê bêjin kevntirîn binemala li Bamernê, ew binemala Mihê wextê taîm ser datê bêjin hemî jê mirîn, heta nike jî muxberekî hey, bêne muxbera darkên qebra kevîte rojavayê Bamernê, nav senterê Bamernê bêjin ev muxbera darkên qebra ya binemala Mihê bû. Bêjin ew binemala Mihê tenê Kurek û kiçek jê man. Navê navê zalamî Mihemed bû, navê kiçikê Amîna bû. Ew hemî kes û karê wana mirî û Mihemedî û Amîna xêzaneka nî pêkîna û seroşnî mala Mihê û Bamernê ava bûne ve. Ve lewre dibêjin Bamernê bayê mirinê, Bamernê bayê mirinê, bayê mirinê anku taîn ser dihatin. Ev boçûne wekî dibêjin ya devokî ye ya wekî dibêjin ya xelkê ye kolankanî ye belê ev boçûne baratir xelk bêjin bêguman rast e û jêder jî dibêjin taîn ya ser deverê dihatî yek ji wan navê Bamernê û heta nike dibêjin rast e mala binemala Mihê kevintirîn binemala li Bamernê û kes jê nemabû wekî jê digotin jî binemala Mihê gelek zengî bûn 40 cotê dikayî hebûn gelek gişt û kal û çandin hemî tişt hebûn lê her ça bît êşa Xwedê ye û bi ser deverê de girt. Ev wek şilayê bû çûna. Belê. A demek bi gelek renga hatî gotin çi bêth mernê bêth yanî beyt ji xwe Beyt. erebî ji Süryaniya stendine ev gotina beyt. Dîsa gava dibê yanî Ez bêjim el beyt el menî ya el beyt el niza çi. Belê. Êdî ta beyt me nas kir. Ba mernê yanî li gor gotina mernê ti şîrovekirin nedanê. Mernê wekî min got cenabê te mernê ez bês murnê yanî hêdî hêdî bês murnê bûye bûye ba mernê mernê. Yanî şilayê ezmanî ve dem bû dem tête guhartin tête guhartin tête guhartin bês murnê bês murnê bês murnê bûye ba mernê. Heta di pertûkê yanî yê Siryaniya de yê Mesîhiyan de bêguman çinku ji ber ku dikevin de ba mernê me bi xwe pertûka hey ba mernê metranxane bûye û bingehê metranxane bûye li wê rê wekî dibêjin qutabxana metranxane bûye ji wê rê der çûn yanî Bamernê ji li wext serdemê mesîhiyetê geleka giring bû heta nûke jî me gelek şînwarê dêrayê ten bû nimûne dêra Çixê ye tevî te roj bakurê Bamernê danka çiyayê Metînê re dêra Mila Sêrîcê ye dikevî te rojhelatê Bamernê û 40 dêra ye jî her wesa kaniyeka hey dibêne kaniya Qeşîlo ya Qeşe Îlya bûye her wesa gelek kesên dî dibêjin filan cih dêr bûye an ku bo nimûne li cihê dixwarê hind dêr bûyne lê her çawa bît ew dêrê berniyas bo nimûne du dêrên taybetê tay berniyas in heta navê ba me wekî serdemê mesîhiyetê qeşê Bamernê navê Qeşe Şimlî bûye yanî xwe Qeşe Şimlî bûye heta nike me pertûkeka hey Şahda el Meşriq an Tarîx Yusuf Busnayê dibêjîte navê Metranxanê Bamernê navê wî Qeşe Şimlî bûye û heta nike me kaniyeka hey bênîkaniya Qeşîloy ya Qeşe Îlya bûye. Belê. Baş e. Kurd jî tu dibêjî ji berî 400 salî ji xwe taûn û nexweşî hat ew jî gotin wek dibê bayê mirinê bi vî awî. Belê. Demek gelek nerîn hene li ser navê Bamernê te got xan xanegêriya wê jî coğrafiya wê jî te ji me re got wê li ku dikeve. Anha ge em bêjin ser rewşa Bamernê anha mezinbûna wê milet gi tu zanibi çiqas hijmar heye. Belê. Ber got ji wir e ji me re li ser veya jî biaxiv. Belê. Bamernê wekî em nebêjin wekî em şên bêjin wek destpêkê min gote te min gote bînera jî wekî bajêrkeke biçîk em neşên bêjinî gundek. Gundek baribtir taybetî gund ji binemalekê ji du binemala sê binemala. Belê heke bê nav xelkê Bamernê nav binyatê Bamernê dê bînî bi tenê binemala Mihê binemala ku kevin de li Bamernê bûn ne ji çi cihê dî hatîne lê ew binemalê dî herêk jî cihekê de. Eger sehke Bamernê nejatê tindeka yê ji Kurdistana ji Bakurê Kurdistanê yê Çeliyê me yê teyn Deştanê me yê teyn nav Tirkî Tirkî me yê teyn yan kes hebûne eslê wan Tirk bûyne wekî Bîşûf wekî Ebdurehmanê Tirk her wesa Me gelekî te nejatê wan Kurdistana Rojava jî hebûyne. Lê hatîne Bamernê gulî li devera Zaxo gulî bin, Sindî bin, devera Sêmêlê bo nimûne Zaxoyî jî her wesa koçer bin, Silêvaney bin, Goran bin, Mizîrî bin, Barzanî bin, Zêbarî bin. Yanî hemî doskî bin, berwarî bin, hemî du sehke bam tê wan yê ji cihekî hatî. Ne ku as ne ku nav Bamernê. Tenê binemala me hê wekî bêjin kevintirîn binemala el Bamernê û heta nike mayîna el Bamernê. Lewra Bamernê hejmara xelkê Bamernê dikevin di her ya boş bûye. Heta serdemê melekî û heta nûke jî. Heta wekî lê dîmahîk wekî ewê dî ya ser serjimêriya dirist ya giring wextê Rihalek dihête Elî Seydul Goranî wekî pertûka xwe de dibêjîtin, bêjîtin Bamernê 360 xane û du medrese û sê mizgeftit lê heye. Ev e destpêka sala 1900 de Elî Seydul Goranî pertûka hey Min Umman îla Ummadiye. Bêjît Bamernê çend hejmareke mezin yanî 360 xanî lê hene, mal lê hene. Vêca meremayî xanî bin, meremayî serok xêzan bin û dibêjîtin du qutabxane hene û sê mizgeft jî lê hene. Îhsayî 1957 dibêjît Bamernê 2509 kes li Bamernê dijîn. 2000 yanî got eger wekî mihasib 2509 kes li Bamernê dijîn. Ev wekî îhsayê 1957 ku bi te îhsayeka bêguman ya ya diristtir şemî îhsayê dê li Iraqê. Her wesa lê piştî bêguman piştî şoreşên piştî ser şoreşa Eylûlê û Gulanê bêguman Bamernê kartêkirinek gelek lê hate kirin û gelek ji xelkê Bamernê derbeder bûn û çûn bo nimûne zulm û zordarî ji lê hikûmet wî serdemê ve lê hatine kirin gelek çûne Başûrê Iraqê û gelek derkete çûne ji derve. Heke Bamernê serdemê melekî de bêguman heta 1958 geleka pêşkeftîtir bû û geleka giring bû û gelek cara ser melîkê di Iraqê hatîne Bamernê û hatîne seredana şêxê kirî û seredana xelkê Bamernê kirî û Bamernê nivistîne jî û pişt ser melîkî yanî gelek giringî bida Bamernê wek gelek heta nû ke rêspî û dan emrê Bamernê gelek dibêjin bêjin bîra me ket wextê melîk tete Bamernê da bêjin me du paytextê te hene Iraqê paytextê Bamernê û paytextê Bexda yanî Bexda beramber Bamernê giringî pê da. Ji ber ku bila tu waqi'ê bin wî demê de şêx li Bamernê hebûn şêx Bahadînî û gelek giringî pêşve çûna Bamernê de wekî bû nimûne tekî ava kir, xwendingeh ava kirin. 1922 xwendingeha Bamernê ava kir. 21 dewleta Iraqê hate damezrandin, 22 xwendingeha seretayî li Bamernê hate ava kirin. Ew zor tekiya Bamernê wextê tekiya Bamernê xizmeta ayînî bi tenê nedikir, belku xizmeta feqîr û jare jî dikir. Çi feqîrek bû, jarek bît, yê seqet bît, kore bît, êtîmek bît, sêwî bîtin, dihate tekiya Bamernê da xût û vexût û bê beramber. Cilkek bû, tiştek bû, nesaxê tişt kargeriya tekê çavê xwe dayê. Bêguman xelkê jî wekî harîkariye, wekî xêr û xêrat dane tekê bo van feqîr û jara. Her wisa tekiya Bamernê wekî zankoyeke ayînî bû. Yanî bizaraha feqe û şêx û malad û mirîd û sofî yê jê derçûn. Û heta nû ke ew tekiya avahiyê wê ma 1846 ev tekî hatibû damezrandin ser destê Şêx Mihemedî kurê Şêx Tahirê kurê Şêx Hacî yê Neqşebendî bû ew ku nejatê wan ne di Bamernê bû nejatê wan li Kurdistana Bakurê hatibû Bakurê Kurdistanê gundê Benistanê ser eşîreta Rêkan ve ne hatine Kurd hatine devera Rêkan Kurd Başûrê Kurdistanê paşê hatine Amêdiyê paşê çûne Berwariya paşê careka dî hatin hatine Bamernê û peywendiyet Şêxa jî bêguman gel dewletet Osmanî gelek pêz bûn gel Melîket Iraqê gelek pêz bûn û Bamernê û. Ew wextê Bamernê tişt li heyîn gelek bajarê Kurdistanê nebûn. Bo nimûne yanî wekî xwendingeh li Bamernê 21ê bît gelek ciha wisa gunda an mecemaa an qeza nebûyne. Her wisa hezar Bamernê 1933 de gel wekî dayira telefonê dayira berîdê hatibû Bamernê. Her wisa xestexane hatibû Bamernê. Her wisa bingehê polîsa hatibû Bamernê. Her wisa cada qêrkirî hatibû Bamernê. Ev hemî siha de serdemê melekî û li ba ev hemî giringî melekî gelek giringî da Bamernê. Bêguman ji ber bingehê terîqeta Neqşebendiya devera Amêdiyê gişt Bamernê bû. Û di wî demê de bêguman gelek kesanê di berniyaz Bamernê re bûn. Yanî kesanê di xidan pila û post bo nimûne. Yanî Salih Yûsifî, Salih Yûsifî nejatê wî Zaxoyî bû heke çîne nejatê wî Kurdistana Bakur yanî ji Kurdistana Bakur hatibû Zaxo piştîngê nejatê piştîngê Salih Yûsifî ji binemala wî hate kîrê Bamernê û li Bamernê ji dayik bûye û xwendingeha xwe ya seretayî li Bamernê 1918 ji dayik bûye. Xwendingeha seretayî li Bamernê dûmayî ne û Rewşenbîriya wî hebî li Bamernê bûye, Salih Yûsifî parta hêwa li Bamernê damezrand. Her wexta Salih Yûsifî di paşerojê de bû wezîr, wezîrê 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 Kurda, wezîrê dewleta Iraqê. Her wexta Şêx Xiyaseddîn Neqşebendî sê dewre serek 1932 ê heta 42 yê endamê parlemanê Iraqê bû, pêş nînere devera Amêdî Hemiyê, pêş nînere devera Amêdî Hemiyê Şêx Xiyaseddîn Neqşebendî endamê parlemana Iraqê bû. Her wisa Taha Taha Bame Seyid Taha Bamernî Reîs li Heres el Melekî bû. Reîs Heres el Melekî bû 1900 wext heta wextê 58 wextê înqîlab çêbûy xwededa çêbûy ji komarî bûye yanî paşatê bûye komarî. Wî demî de Taha Taha Seyid Taha li Bamernî destê rastê Melekî bû Reîs Heres el Qesr el Melekî yanî hemî Hereset Melekî qesra wî ew zêre ew berpirsê wan zêrevana bû. Ev ji layê siyasetê ve bêguman gelek bamirin gelek kesên diyê teyn bes bît bi dest min neket bîtin û ji layê şoreşa kurdî ve jî bêguman gelek kesanê serhildayîn nav û deng bûyne heta nûke jî berdewam. Belê. Baş e, dêmek gelek kes ji Bamirinê bi nav û deng in û navdar in. An ez dixwazim bipirsim li gorî hijmara te got te got 1957 de 2509 kes bûn. Eh, belê. Îro Îro hayê te ji jimarê. Bêguman kêmtir in, bêguman îro kêmtir in. Kêmtir in ji wî jimarê? Ez wisa dibînim kêmtir in ji ber ku wî demî de bêguman yanî jiyara xelkê li Bamernê bû yanî ev devera Berwariya, Mizîriya û Doskîya û Kurdistana Bakur û Rojava Rojhelat hatine Bamernê jîn û jiyar Bamernê hebûn. Yanî xwendingeh li gelek devera ne devera Amêdê bila sê xwendingeh hebûn. Mayê hebû, Amêdî hebû, Bamernê hebû. Nav Berwariya. Bo nimûne her wesa cihê bingehê bazirganî bi xwe ji Kurd Bakurê Kurdistana Çelê û Deştanê Colemêrgê dewara dihatine Bamernê tica do tiştê xwe li Bamernê firoşin û ji Bamernê diçine wê tiştê xwe li wêrê firoşin. Yanî hatin çûneka berdewam hebû. Ji Mîsilê dihatin yanî cihê jîr û jiyara xelkê li Bamernê bû. Bêguman Bamernê Nûke jîr û jiyara xelkê ji ya hatiye bajêr re, hatiye Dihokê, hatiye Zaxo, hatiye qezaya Dihokê wek Bamernê ji ber ku bingehê wek bingehê gelek tişta bû, bingehê jiyanê bû, bingehê aboriyê bû, bingehê bazirganiyê bû, bingehê siyasî bû, bingehê ayînî bû jî yani terîqeta Neqşebendî bingeh bûn. Ew wekî ji layê dînî ve, ji layê xwendinê ve Tenê xwendingeh ya seretayê ku di wî demê de gelek devera nebû li Bamernê hebûye. Ew jî bêguman piştevanê Şêx Xiyaseddînê wekî dibêjin Şêx Xiyaseddînî yanî ji kîstê xwe jî xwendingeh vekir, ji kîstê xwe jî mûçe da mamostaya. Ev ji layê bingehê zanistî. Bingehê bazirganî bêguman hemiya tiştê xwe mitayê xwe yê çi mitayê aborî bin, çi yê hişk bin yê ter bi dayîna Bamernê firoşin. Û Bamernê wekî sîkeka bazirganiyê berniyaz bû. Her her xelkek bo nimûne dahê te Bamernê şîna bihêt û biçît bihêt biçît hema damîn te li Bamernê bi xêzana xwe jî dayîn te li Bamernê û Bamernê jî bêguman dergeh bo hemî kesa vedikir. Ne ku tu ansirî bûn îlla binemala mêhê bît îlla yê filan kesî bît ne heger sehkên hindek eslê wan ereb in. Heta nike eslê wan ereb in tatine barê bi xwe şil kir camêrê xwe ji mirov bûn dergehê wan hate vekirin. Heger sehkên hindek eslê wan tirk in. Tirkên ya heta nike mayne li ba me heta nike heta aslê wan hindek Efxanî ne me bi xwe êkê heye yani bînê kesekî Efxan Cemaledînê li Efxanî ew ew endazyar bû yê bi dest min ketî taswîr taswîrê wî jî yê bi dest min ketî endazyar bû bêjin ya xwe nexwendî bû ne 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 ku barnama endazyarî hebû belê şehrezayê wî eqlê wî zorbeyê qesrê di ba me re wî yê di ava kirin heta nike jî neviyê wî yê di mayîn eyalê wî yê di mayîn bêjin eslê wî Naslê wî Efxanî bû. Firiz jî me hebûyne. Heta nike eslê win Faris bûne hatine Bamernê jîn û jiyara xwe li Bamernê borandiye. Yani sehne xelkê Bamernê Ereb in, Tirk in, Firs in, Kurd in. Ev Kurde jî her çar parçe jî yê hatîn û heta nike jî mayîn. Heta nike şînwarê wan jî yê mayîn. Belê. Baş e, dêmek anha li gorî berî her tiştî tu li Bamernê ya li Duhokê yî? Mala te? Ez nikê li Duhokê. Me du malê tên rastî li Bamernê û Duhokê. Belê mala belkî bêjin ya jiyanê ku berdewam ez li Duhokê ji ber ku ez mamostayê zankoya Duhokê me mala min li Duhokê ye. Heke me malek li Bamernê heye jî wekî bo wekî bo seredan pêşanba û xutba û havîna em çîne wêrê wekî bo seyrana û tişt wisa em çîne wêrê. Belê. Baş e. Anha miletê Bamernê. Yanî xuya yê ê pir ê pir çi kes in? Kurd in yan na? Bamernê hemî Kurd in, bêguman hemî nûke Kurd in. Aha ez vêya dixwazim. Na na hemî Kurd in nûke, hemî Kurd in. Belê wek me got, min gotî yanî nejatê wan tu sehkeyê xêzana hey esl nejat Xelkê Bamernê bi xwe şûl kirî, xelkê Bamernê qedr û qîmet û ekî bijin yê bê zerar bû, yê bê bê arîşe bû, jiyana xwe li Bamernê borandî. Ekî bê heta berî çendê kesekî ev gotî ev e kesekî Efxanî ye, Cemal Efxanî gotî ev e endazyar bû, barabtir avahiyê Bamernê, qesrê Bamernê wî yê yanî endazyarê bi eqlê wî. Eke çi şehadê barname endazyar bes bêjin eqlê wî, şehrezayê wî barabtir wî kesê qesrê avahiyê mezinê Bamernê ava kirî. Heta wek me Tirkê ten yanî eslê wan bîşof kesekê Tirk bû hado Bamernê. Ebdurehmanê Tirk heta nûke nevî eyalê tuyê mayîn û gelek kesê bo nimûne yê Farisî bêjin me eslê wan Farisî ne heta nûke ji Farisê ji Îranê hatine jîn û jiyara xwe li Bamernê borandin. Belê. Borandin ku hîna hene zarokê wan neviyê wan hîn hene? Hemî hemî hene. Neviyê wan hene. Wekî me kurdî taxivin, kurdî taxivin, elim tîne kurdî, belê pat bêjin, bêjin yanî bapîrê me ji filan cî hatibû, bapîrê me tirk e, bo nimûne ê ereb e, bapîrê me bo nimûne furs e, hatibû ba me jîn û jiyar xwe li ba me rê borandibû. Ew ê çendê îtirafê dikin û yekî dibêjin fexr û şanaziyê jî diben ku jiyan ba me rê xelkê ba me rê wekî qedr û qîmet daye û dergehê xwe vekirî û xêr û xweşî ji ba me rê herduka ê ku didîtiye. Û xwe dibînin Kurd yan Furs ew ênê Furs yan Turk. Na na Kurd. Na na Kurd. Xwe dibînin Kurd. Kurd. Demek Bamernê hemû Kurd in. Ez wilo Hemû Kurd in. Hemû Kurd in û bisilman in. Hemû Kurd in bisilman in û çi Mesîhî û Cihî û Êzidî tê de nînin oke. Heke dikevin de bêguman Mesîhî hebûn, Cihî hebûn tê de hebûne. Cihî Cihû. Baş. Cihî e. Belê. Baş e. Me bi vî hawî di riya te re me nas kir devera Bamernê li ku dikeve? Belê. Navê wê, navdarên wê, hejmara wê ji kevn de û gelek navdar jê derketin. Belê. Anha ez karim ez bêjim xwezaya wê çawa ye? Siruşta wê, xweza wê. Ha siruşt wek ê dest xweş. Wekî min ji bîr kirim heta kesekê gelekê hozanvanê gelekê di ber niyaz ba me re derket. Ehmedê Nalbend ya deng veda li Kurdistanê hemiye Ehmedê Nalbend. Ehmed Emîn Nalbend pênc bergên hozana yê ten her wesa Husnî Bamernî, Şêx Giyaseddîn, Fexrî Bamernî gelek hozanvanê dî yê kevin de yê deng vedayn yanî hemî li Kurdistanê. Lê wekî siruştê Bamernê Wek me gotî kefte danka çiyayê re, çiyayê re sê goşe çiyayê Medînê re. Kefî te binê çiyayê re. Got her wesa kevin da Bamernê binî bûye. Bêjin aqarê Bamernê cihê û gelek şînwarê dîwara ez dibîne min bi xwe yê dîtîn nav aqarê Bamernê. Her wesa min cihûyê dîtîn, her wesa ferşet nivêj min ê dîtîn. Her wesa mizgeftek min bêje mizgefta Cêmayê, her wesa dîwarek min ê dibîne dîwarê Behfanê. Bêjin ev dîwar e, bêjin kevin da li vî dîwarî ev e sîk û dikan bûyîne, bêjin cariye wekî cariye ka berî îslametiyê cariye lê dihatine firotin û kirîn û nimayîşkirin. Heta nike jî ew dîwar yê mayî heta kesekî digotî dereceke berî jî hebû. Belê dereceke berî me xirab kir. Û gelek heta gelek kesa yanî gel me hatîne nav aqarê ba me re nigotî vêrê nefeqe bûyîne. Nefeqe an ku cihên jor de diçine xwarê di erdekê dî derkevîtin aya ev nefeqe nefeqa ku wextê miletek tat leşkerek tat bajarekê dorpêç ketin bêguman xelkê wî davarê çi diket wê bajarî ew ê dor hatiye dorpêçkirin da nefeqekê bo xwe çêket li erdekê dî derkevîtin borin da zadî înîtin an avê înîtin heta nika dibêjin ev ha li vêrê cihê nefeqa bûye. Belê. A demek demek şûnwarî jî lê hene şînwarî. Piz gelek şînwar şînwar gelek yanî hejmareke mezin a şînwara lê heyîn. Bo nimûne kevintirîn şînwar heta nûke bi dest me ket dibêjin Qesra Kafirî ye. Qesra Kafirî kevin de ka wek çi efsane bîtin çi rast bîtin Qesra Kafirî dikevîte taxê Efsane gelê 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 temaşevana efsane yanî ustûre. Fermo be. Ustûre belê. Bêjin wêrê Qesra Kafirî heta nika ez ê çûyim, min bi xwe seredanê kir du sê careka jî û heta şînwarê avahiya û xaniya û dîwara jûra lê heyne. Bênê Qesra Kafirî. Bêjin ev qesre kesekê bamernî bû endazyarekî cîlûcî bû destpêka 1972 ê 1973 bû wisa pirteka gêçê û pirteka û dîwarê wê pirtek wekî manê cîlûcî ye karê wî ew bû bire Emrîka. Li wê re Emrîka Universityekê zankoyekê pişkifan an tehlîl kir gotî jiyê vê jiyê vê pirtakê çî 6000 sal in berî zayînî û jiyê pirta dî 1760 sal in. Yani gotî 6000 sala berî zayînî ba mernê hebûye ku nû jî nû jiyara mirova lê hebûye. Gelek şînwar dî şînwar wek min gotî me du dêrê heyn her wesa neoskek me ya hey her wesa Qesrê dikevin meyt û gelek cara xelk di dîwarê dikevin, avahiyê dikevin bînin nav Bamernê de. Belê. Gelekî baş. Ez aniha dixwazim bipirsim li ser rewşa wê karin bêjin a xedemî. Ew şarederî lê heye? Şarederî lê heye bêguman. Sala du hezarê Bamernê bûye nahiye, du hezarê. Sala du hezar. Belê, ev 21 sala Bamernê bûye nahiye, 21 sala. Wilo xedemat lê çawan yanî riyê wê. Na na baş e. Vê dîmahîkê piştî yanî bi seraheten piştî 2003 yê xedemat beref hatîne Bamernê û piştî bûye nehê xedemat hatîne Bamernê û yanî wekî şilê geşt û guzariya berniyase xesteya hey û bingehê polîsaya hey bingehê berîdaya hey gişt û kala hey sê çar xwendingehê tayên amadeya hey, amade êvarî hey, spêdeya hey, navinciya hey, spêdeya êvarî hey, baxçeya hey, sê xwendingehê seretayiyê heyn, sê mizgeftê lê heyn û tekê hişta may. Yani şilayê xedemata gelek baştir e iş 2000 wê ve piştî bûye nahî gelek baştir û xelk jî Eger sehtênê Bamernê berî 2000 û piştî nû ke bûya bajareke mezin yanî gelek xelk tên xaniya bi xwe lê ava dikin çi ku bo nimûne xaneke bo nimûne geşt û gozarê bîtin zivistanê li dewamê li Duhokê bo nimûne havînê dihête Bamernê jîn û jiyara xwe li Bamernê borî nav siruştî nav ji Bamernê geleka can bû bêguman ke berî 2000 û piştî 2000 gelek pêşkeftin ya kirî. Hikmet jî bêguman pitir çavê xwe dide tê û wekî bêjin ji ber ku salê nota de hesar bû piştî 2000 piştî 2003 pitir giringî û tête Bamernê. Belê.